Welatê Sûriyê di demana heta ji welatên herî metirsîdar e ji bo kesên ku karê ragihandinê dikin. Ew jî ji ber şerê ku ji 8 salan ve li seranserê Sûriyê berdewam e. Ku bi hezaran ji rojnamevan û ragihandkaran hatine kuştin, revandin û binçavkirin. Herî dawî jî neh binpêkirin li dijî rojnamevanan li Sûriyê di heyama Heyvaborî da hatine encamdan. Ev yek di raporta navenda Sûrî ya Azadiya Rojnamegeriyê ya serbê kombenda rojnamevanên Sûrî ve hatiye ku têda binpêkirinên herî dawî li deverên cuda cuda di derheqê rojnamevanan de li Sûriyê belgekiriye. Di Heyvaborî da rojnamevanek bû qurbanî û jiyana xwe ji dest da û şeşî din jî birîndar bûn. Ku bi vê yekê hejmara rojnamevanên ku ji adara sala 2011 ve ta weke îro gihîştiye 446 rojnamevanî. Ji wan 31 dibin eşkenceyê da di zîndanên rejîma Esed da jiyana xwe ji dest dane. Ew jî li gorî ku navenda navbirî belgekiriye. Binpêkirinên Heyvaborî li ser aliyên cuda cuda hatine dabeşkirin. Û rejîma Esed mîna her car pilleya yekem di lîsteya binpêkirinan bi destxweva anî. Ku li gorî navenda Sûrî ya Azadiya Rojnamegeriyê, rejîma Esed berpirse diber sê binpêkirinan da li dijî rojnamevanan û yek jî ji aliyê opozisyona Sûrî ve hatiye encamdan. Her wiha yek li ser destê rêxistina Daişê ya terorîst hatiye rodan. Serbarî ku 4 binpêkirin ji alînên nas ve hatine encamdan. Navenda Sûriyê ya Azadiya Rojnamegeriyê di beşekî din di raporta xwe de amaje bi rojnamevanên ku ji sala 2011 ta sala 2018 bûne qurbanî kiriye. Ku zêdetir ji 435 rojnamevan û ragihandkar li ser destê rejîma Esed û hevpeymana wê Rûsya bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Ji aliyê xwe va rêxistinên taybet bi parastina rojnamevanan li seranserê cîhanê daxwaz ji netewên yekgirtî kir ku kar li gorî rêkeftinên taybet yên ku di derbarê parastina rojnamevanan da hatine îmzekirin bike. Ew jî parastina rojnamevanan û sizadana kesên berpirs di ber binpêkirinên ku li dijî rojnamevanan encam dane. Ji destpêka krîza Sûriyê ji adara sala 2011 ve rojnamevan, ragihandkar û çalikvanê li Sûriyê rastî hemû corên binpêkirinan ji kuştin, revandin û binçavkirinê tên, bi taybetî ji aliyê rejîma Esed ve. Bi tenê ji ber ku bi erkê xwe radibûn û kiryarên rejîma Esed eşkere dikirin û dengê rastî digihandin cîhanê.